Li her cihekî bin dem baş demê pêşkêşkirina bultena nûçeyan ya taybet bi Rojavayê Kurdistanê û zê bultenê bi peyama pîrozberî ya Serok Barzanî dest pê bikim. Bi bonê hatina cejna Remezanê Serok Mesûd Barzanî pîrozbahî arasteyê misilmanên cîhanê û Iraqê bi giştî misilmanên Kurdistanê bi taybetî kir. Serok Mesûd Barzanî di peyama pîrozbahiyê de pîrozbahî li malbatên serbilindên şehîdan û pêşmergeyên qareman her wiha li karmendên dezgehên emnî û tenduristî yên Kurdistanê û tevaya aliyên peywendîdar kir ku di dema borî de ji bo parastina welatiyan zehmetî dîtin. Serok Barzanî got ku ji ber vayrosa korona û qeyranên siyasî yên Iraqê û rewşa aboriya navxweyî û cîhanî ya xirab, Herêma Kurdistanê di rewşeke hestiyar de ye û li pêşiya tehediyateke nû e. Cejna Remezanê bi derfet dizanim ku daxwazê ji aliyên siyasî yên Herêma Kurdistanê bikim. Ji bo rûbirûbûna tehediyatan û derbasbûn ji vê rewşa hestiyar ku di astê berpirsiyaretiya neteweyî û niştîmanî de bin. Her wiha Serok Barzanî got daxwazê ji aliyên siyasî Her wiha Serok Barzanî daxwaz ji aliyên siyasî kir ku li şûna hev şikandinê û dirustkirina girjî û kospan pêk ve kar ji bo çareserkirina kêşeyan bikin. Ji ber tevaya xelkê Kurdistanê çaverêya vê çendê ji aliyên siyasî dike. Di dawiya peyamê de Serok Barzanî got dê dê vê boneya pîroz de hêviya xweşiyê û kameraniyê bo tevaya welatiyên Kurdistanê dixwazim û daxwaz ji Xwedayê mezin kir ku rojî girtin û îbadeta tevaya misilmanan qebûl kiribe û ev cejn bibe sedema bi dawî hatina teror û nexweşiyê û nehametiyê û bibe sedema vegera aramiyê û aştiyê bo tevaya mirovatiyê. Ji alî xwe ve jî Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriye û Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi helkefta hatina cejna Remezanê pîrozbahî li tevaya misilmanên Kurdistanê û cîhanê kir. Siûd El Mela Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye peyameka pîrozbahiyê bi helkefta hatina cejna Remezanê belav kir û tê de pîrozbahî li tevaya misilmanên Kurdistana Sûriye û misilmanên parçeyên din yê Kurdistanê kir. Her wiha Serokê ENKS di peyama xwe de pîrozbahî li malbatên serbilindên şehîdên Pêşmergeyên Leşkerê Roj û tevaya şehîdên Kurdistanê kir û pîrozbahî li Pêşmergeyên Leşkerê Roj kir ku li Sengeran parastina xaka Kurdistanê dikin. Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got jî ku cejna îsal di rewşekê de hat ku vayrosa korona rêgirî kiriye ku merasîmên cejnê weke salên borî werine lidarxistin. Daxwaz ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê kir ku hişyar bin û tevaya rêkarên tenduristî bigirine ber da ku tûşî vayrosa korona nebin. Di dawiya peyama pîrozbahiyê de Siûd El Mela hêvî xwest ku ev cejn bibe cejna xêr û xweşiyê bo miletê Kurd li tevaya cîhanê û bibe sedema belavbûna tevayiyê navbera hemû aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. Şandeka Rêxistina Kampa Qoştepeya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya serdana gora hunermendê Kurdistanê Pêşmergeyê Koçbarkirî Seîd Geberî li derdora Hewlêrê kir. Di roja Înê şandeka Rêxistina Kampa Qoştepeya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya serdana mala hunermendê Kurdistanê û Pêşmergeyê Koçbarkirî Seîd Geberî li Hewlêrê kir û sersaxî û sebr û aramî ji malbatê re xwest. Herwiha ji mala wî berê xwe dane gora Geberî li devera mala Omer li derdora Hewlêrê û dareke zeytûnan li teniştê li teniştê gora wî çandin û fatîha li ser giyanê wî yê pak xwendin. Em wek Tenzîma Xoştepe me got em nikarîbû vê munasebeha pêk bînin ku roja wefata wî bê. Me rabû wek Tenzîma Xoştepe me got em ê îro kewnê sibe cejneyê me got em ê bên ser cenazê wî hazir bibin û em ê fatihakê ser bixwînin û remzek ji remzê dinyayê dara zeytûnê me danî. Me got ji ber ew tim û tim şîn li cem me, di dilê me de dara zeytûnê jî wek dara zeytûnê ye. Û rehma Xwedê lê be û serê saxî ji malbata wî re û ji partiyê re. Rastî vê hunermendê hêja û binavûdeng di rewşeke gelekî nexweş de koça dawî kir tişta xwe da miletê xwe. Weke mesela nexweşiya koronayê û ew hizra ku em tev tê de me nikarîbû em erkê xwe rabin weke rêxistina Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya li Xoştepe. Îro me derfet dît me karîbû em werin serdana mezarê wî bikin û em wekî em gaveke gavekê ser de herin. Wî kesê xwedî berhemekî gelekî gelekî dirêj ku rola wî di karê xebatê de di hunera kurdî de gelek gelek dirêj e, digihê 50 sala. Bi rastî jî ev kesê herê lazim e her wextî jî di dilê me de bin û di çavê me bin em di daneke gelekî de bikin çimkî ew wextekî. Di çarçoveya bihêzkirina xalên xwe yên leşkerî de, Tirkiye kerwaneke leşkerî derbasî Rojavayê Kurdistanê kir. Ji derê nexwecihî ji bajarê Serêkaniyê eşkere kirin ku artêşa Tirkiyê kerwaneke leşkerî ku ji sê otomobîlên leşkerî pêk dihat, bi rêya dergehê El Edwaniyê ku dikeve rojavaya bajarê Serêkaniyê de derbasî Serêkaniyê kirin. Ji deran serbar kir ku ew karwan, ku ji sê barhilgiran pêk dihat, dagirtîbû ji madeyên lojistî li xalên Tirkiyeyê li nêwî bajarî bi cih bûn. Rijêma Esed di dawîn karvedan de li dijî Ramî Mexlûf biryara qedexekirina derketina Ramî Mexlûf bo derveyê Sûriyê stand. Piştî ku rejîma Sûriyê dest dane ser mal û milkên Ramî Mexlûf û hevjîn û zarokên wî, Dadgeha Îdarî ya Şamê biryara qedexekirina derketina Ramî Mexlûf bo dervayê Sûriyê stand. Rejîma Esed di dema dawî de jimareke rêkar li dijî Ramî Mexlûf, kurê xalê Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê girtine ber. Ew jî piştî ku Ramî Mexlûf du vîdeo belav kirin û tê de bi awayekî nerasterast ronahî xiste ser kêşeyên ku navbera malbata Mexlûf û malbata Esed e. Cîgerê Wezîrê Aboriya Rejîma Esed biryarek îmze kir ku jimarayê wê 1236 e û li gorî biryarê tevaya mal û milkên Ramî Mexlûf û hevjîn û zarokên wî wê dest li ser wan were danîn. Ew jî weke damanekê ji bo dana qerzê her du kompaniyên MTN û Syriatel. Beriya demekê Rejîma Esed biryar dabû ku pêwîst e Ramî Mexlûf 233.8 milyar lêreyên Sûrî bide Rejîma Esed. Ramî Mexlûf du kurte vîdeo belav kiribûn û di kurte vîdeoyekê de gef li rejîma Esed xwarin û di vîdeoyê de dan hêvî xwestibûn. Û Ramî Mexlûf di twîtan de li ser rûpela xwe ya taybet li Twitter ragihand ku ew ji Sûriyê dernakeve û ew ne diza weke çawa hatiye ragihandin. Her wiha Ramî Mexlûf got ku eger biryara dadgeh ya taybet bi dan kujmê pereyan bo rejîma Esed ne dadperwerane ye û serok heye ew e biryarê derbarê dosyaya wî de bide. Piştî wan kurte vîdeoyan de û twîtan de, rejîma Esed biryara destdanînê li ser mal û milkên Ramî Mexlûf û malbata wî û biryara qedexekirina derketina wî ji Sûriyê stand. Her wiha rejîma Esed bi dehan rêveberên giştî yên kompaniyên Syria Tel û MTN ku her du kompaniyên Ramî Mexlûf e desteser kirin û li gorî ku şirovekar dibêjin, kêşeya herî sereke ne di navbera malbata Mexlûf û Esed de ye, belkû kêşe di navbera malbata Exris û Mexlûf de ye. Ke bêhtir li ser vê mijarê ez ê bira xwe dime cem birêz Rêzan Şêxmûs Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku li gel min e niha. Birêz Rêzan Dembaş di dema kêmtir ji du mehan de ev nakokiyên navbera rejîma Esed û malbata Mexlûf de derketine holê û êdî bi awayekî eşkere behsa Nakokiyan tê kirin rejîma Esed biryaran derheqê Ramî Mexlûf de distêne. Gelo sedemên sereke yên van nakokiyên navbera malbata Esed û Mexlûf de ku malbata Mexlûf xalê Beşar el Esed e? Êvar baş û cejna Newrozê, cewjna Remezanê li miletê Kurd bi tevahî û xelkê misilman tevahî pîroz bê. Bêguman ev tiştê ku îro li Sûrî diqewimê nexasim ji bo krîza di navbera her du malbatên serekî yê ku di rejîma di rejîmê de malbata Mexlûf û malbata Esed de ev dê dê xuyanîkirin ev destpêka hilweşandina ew xeleka teng ya ku piştgêriya rejîma Beşar el Esed dikir. Bi rastî em hemû dizanin yanî rola Beşar el Esed ji destpêka şoreşa Sûrî heta niha rolek gelek serekî bû yê ku di aliyê aborî de piştgêriya rejîma Beşar el Esed dikir û ew yên rolek gelek. serekî jî dileyîst ku karibe vê şoreşa Sûrî bişkênê û gelek zehmetî jê re ava dikirin. Bêguman em dizanin îro di Sûrî de roj bi roj ew krîza aborî bi xurtî derbasî hundirê Sûrî dibe û ew krîz karîbû lêra Sûrî yanî dolarek bigihê heta 2000, 2000 lêra Sûrî û belkî zêdetir jî. Ez bawer dikim yanî sedema serekî di van nakokiya de gelek tişt hene. Yek ji wan ew destpêka pêkanîna qanûna Seyzer ya ku Amerîkî dixwazin li Sûrî pêk bênin û ew jî wê bibe sedemek ge bêhtirîn ew xeleka teng ya ku nêzîkî Beşar el Esed werê mehkemekirin, werê dadgehkirin. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê dûa ve jî tê îro ev dewletê yanî di rola van dewleta nexasim Rûsya û Îran rolek gelek Tesîrek, bandorek gelek giring di hundirê li vê rejîmê dikin û ew dixwazin bi şêwekî van hêdî hêdî ew kesê ku destekî xirab, rolek xirab di Sûrî de dileyîstin wan bidin alî. Ji ber em hemû dizanin ji kêm zêde heyveka saleka divê çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re were kirin û ew çareserî gehate kirin wê destpêk wê dest Dest pê bibe ke ew kes in divê qurbanî bibin qurban ji ji vê rejîmê. Baş e birêz Rêzan pirsek vir de heye. Ew alî kî ne ku bûne sedem ev nakokî derkevne holê? Ev nakokî gelo rast e li gel hatina korona û kêmbûna nirxê leyra Sûrî derketin navbera her du malbata de yan jî aliyekî din mîna Rûsya, Êran, Amerîka sûdmend e ji van nakokiyan wan ev nakokî derxistine holê? Ez bawer dikim na, ne ev sedema, na na ev tenê ye bi rastî, ji ber gelek sedem hene. Wek me got, yanî yek ji wan sedemê serekî, yanî em hemû dizanin yê ku melefê fesad. Aliyê, aliyê ku sûdmend e, pirsa me we, aliyên ku sûdmend e ji derketina van nakokî ye. Ez vê dixwazim, ne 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 alî tenê ye, gelek gelek sedem hene, gelek alî hene yê ku îro bandorê dikin li rewşa Sûrî û nexasim li rejîmê. Her alîk dixwaze bi şêwekî bêhtir rewşa Sûrî kontrol bike. Em dizanin niha hewldanek tê kirin ge Rûsya bêhtir bi kontrolkirina Sûrî wê kontrol bike û Amerîkî dexteke mezin dikin ge Îran hêdî hêdî ji Sûrî derxin. Em dizanin yanî Îran piştgêriyeke mezin ji Mahir el Esed re dikin. Em dizanin jî kê û heta dema dawî jî kê yanî yê ku melefê fesadê di hundirê Sûrî de pêk tanîn ew malbata Beşar el Esed e û yê ku birêveberiya wî melefî dike yanî ew malbata Mexlûf in. Ev yanî hemû sedem, hemû sedem ne malbata Mexlûf bi tenê ne. Lê destê Mexlûf ew bû neynika aborî ya rejîma Esed, ya rejîma Sûrî. Ji ber vê jî kê yanî divê îro Rûs gelek dextê dikin. Yek ji alîkî ve doza dawa perê xwe li Sûrî dikin, alîkî dî ve dixwazin ku lêra Sûrî nema zêdeyî wilo were hilweşandin, ji alîkî siya ve dixwazin ge Dextê bikin ke hinek krîza Sûrî çareseriyekê jê re bibînin yan jî kê dixwazin bibine xuya qurbaniya jî kê bidin nîşankirin. Ev hemû jî kê dibin sedem in ku ge Ramî Mexlûf bibe yek ji wan qurbaniya. Ramî Mexlûf xwediyê 43 dezgeha ye di hundirê Sûrî de. Ne bi tenê kompaniya Syria Tel yan jî wan kompaniyê din. Ew bû yê ku bi milyara dolar tehekum dikir, kontrol dikir di hundirê Sûrî de. Ji ber vê jî kê îro haceta rejîmê bi va pera heye û alîkî dî de jî kê belkî di raporta we de jî hate weşandin hûn dibêje hate gotin îro malbata El Exres ew xezûranê xezûranê Beşar El Esed îro bi roleke baş dileyîzin dixwazin wan yanî ew rola Ramî Mexlûf û tesîra wî ya ku bêhtir dikir li xenqandina rejîma Beşar El Esed dixwest wê nakê jî kê bidin alî. Ji aliyê dî ve jî Beşar El Esed di pêşerojê de dixwaze çi kesê ku îro xeterekê li ser ser rejîma wî bişeklêne dixwaze ku xwe ji wan xelas bike û ew jî kê bi rastî jî kê tê holê ji ber ji wan re ne legereka dixwazin hêdî hêdî Beşar El Esed ji alemê re bidê xuyanîkirin ew muhara ew şerê fesadê dike ew kesê ku roleke xirab Sûrî deyî dixwaze ku wana kê bidê dadgeha ew dixwaze bidê nasîn û ew karê hemû Sûriya bixê bin kontrola xwe de. Yanî bi rastî gelek sedem hene û yê ku îro piştgêriya rejîma Beşar el Esed dike Rûsya ye û berdewam e di vê piştgêriya xwe de heta qonaxeke din em nizanin nêzîk e yan dûr e. Baş e mamosta Rêzan te got ku fişareke ji bo derxistina Îranê jî ev nakokî derketine holê. Çi peywendî navbera derketina nakokiyan navbera malbata Mexlûf û Beşar Esed yan jî herfandina rejîma Esed û Îran de? Gelo bi çi rengî wê fişarê li derketina Îranê bike ev hevkêşa ku nihat behs dikî? Yanî hewldanek tê kirin, îro hewldanek Rûsî bi ceddî dikin, dixwazin ge bêhtirîn kesê ku yê ku karibin bercewendiyê Rûsya li Sûrî biparêzin, ew bi tenê ku îro di rejîmê de bimênin. Ev jî yek ji wan tiştê serekî ya. Rasta Mexlû yanî rasta Maher ew jî. Di wê mijarê de ya Mahir em dizanin ewa zilamê Îranê ku îro di Sûrî de yan jî em dikarin bibêjin rejîmê de rol belav kirine ji hevdû re her yekî bi rolekê dileyîzê hek Beşar be hek Mahir be hek yê din bin lê em dizanin yê serekî Rûs in. Rûs dixwazê ku rejîmê qewîn bike dixwazê ku wan perê ku hew hejmara hejmarek gelek mezin pera yê ku li cem Mexlûf in. Te dît ew li ser erdê bi tenê kampanya perê xwe tev de derxistine ji derve. Ew dixwaze ku wan şirketa hemûa destê xwe dêne ser wa û dixwazin wan pera hinekî alîkar bin hem deynê Rûsya bidin û hem jî kê rola yan wê krîza Sûrî sivik bikin. Ev hemû jî kê ji bo ku bibine sedemek ku destê yanî Îranê çengo bikin bi hundirê Sûrî de ku bixwazin wênakê bêhtir jê ve dûr bixin. Tevlû Îran îro hewldana dike ku nehêlê ku ev nakokî di neqeba Beşar El Esed û û Mexlûf de zêdetir kûrtir bibe, ji ber ew di dawî de wê bandoreke gelkî giring rejîmê bi devayî bike, ji ber ew xeleka teng ya ku piştgêrî dikir ji Beşar El Esed de yek ji wa malbata Mexlûf e û em dizanin îro bavê Ramî Mexlûf ew Yê ku xwediyê aborî û xwediyê yanî avakirina fesadê di hundirê Sûrî de û piştgeriya Hafiz El Esed dikir bavê wî îro li Rûsya dijî û em hemû dizanin jî kê îro karê ku îro di Sûrî de tê kirin karin gelek nêzîkî a çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re tê kirin ev hemû jî kê dibin sedem Ku ev nakokî derdikevin, wê ev nakokî bibine sedemeke serekî di hilweşandina rejîma Sûrî Baş e mamoste Rizan te got ku Rûsya dixwaze rejîmeke bihêz heta ku bikaribe berjewendiyên xwe biparêze lê beriya demekê deh roj çêbûne Rûsya bi zelalî name dişiyandin an ku bi zelalî name radigihandin Ku nîşana wê çendê dem dawîbûna rejêma Esed nêzîk bûye, ku Rûsya jê bêzar bûye, Rûsya êdî naxwaze ziyan bigihêde li Sûriyê, rejêma Esed bûye bargiranî li ser Rûsya. Di vir de Rûsya çi hewlan di dema niha de dide da ku bikaribe qerzên xwe, deynên xwe ji rejêmê wergire berî ku Sûriyê krîzayê bikeve qonaxeke nû de? Ez dibêjim yanî ev gelek tedabîr yanî gelek ecraat hundirê Sûrî de hatin kirin ji bo ku rejîm bi alîkî dî de herê. Rastî yek ji wan ne bi tenê mesela ev krîza di navbera her du Mexlûf û Beşar Esed de ne ev tenê ye. Îro em dizanin rejîma Beşar Esed serokê serokê hemû hêzên hewlekarî yê muxaberata ku her tim Yê ku bêhtir yê ku hatine niha yê ku danîne hemû jî ew kes in yê bêhtir ku mêldar in ji Rûsa re. Ew kes in yê ku bêhtir ku karin xizmetê bikin ji berjewendiyê Rûsyayê di hundirê Sûrî de. Lê ez dixwazim tiştekî dî bibêjim, ez bi rastî ev nûçeyê ku dihatin belavkirin Rûsî dixwa Rûsya dibêjê Beşar El Esed gihaye vê ceb bûwe yanî cihê zehmetiyê ji berjewendiyê wê Sûrî de ez ne gelekî bawer im bi wan nûçeya. Ji ber Rûsya heta vê kêlîkê kesekî çêtir ji Beşar Esed heta niha nedîtiye ku ew bikaribê berjewendiyê wê di Sûrî de biparêzê. Ez bawer dikim, ez dibêjim wê heta ge di dema îro heta ge çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re were danîn, wê Beşar Esed wê bimênê di serokê vê rejîmê lê di dema pêş de di qonaxeke dî de guhertinê ku çêbibin di rewşa Sûrî bi tevayî de ew ê bibe babeteke din lê ez di wê baweriyê de me heta îro jî kê Rûs berdewam in di piştgêriya vê rejîmê de û heta jê tê gelek îcraata dike ku karibê rewşa Sûrî çareseriyekê jê re bibîne û karibê aramiyê di hundirê Sûrî de çêbike û ji wê krîzê xelas bibe û ev ya ku dihişt Ku dexteke mezin li Beşar El Esed hat ku karibe destê xwe dêne ser hemû perê Ramî Mexlûf û dezgehê wî. Baş e mamosta Rezan. Destpêka gotinê de di yekem pirsyar de te got ku ev nakokî wê çend didine xuyakirin ku dawîhatina rijêma Esed nêzîk bûa. Qonaxa duwem ji krîza Sûriyê gelo wê bi çi rengî bê bê rijêma Esed bê? Ji ber te niha got jî ku çi pêşketin çê bin rijêma Esed ê serokê wê rijêmê bimênê. Yanî heta niha ji ber çi ti bedîlek ji rijêma Esed re nîne. Qonaxa bê wê bê rijêma Esed bê aliyên ku destêwerdanên di Sûriyê de dikin wê li ser çi sîstemekî rê kevin ku Sûriyê desthilatdariya Sûriyê bike heta ku hilbijardin werin encamdan em bêjin. Ez di wê baweriyê de me îro Rûsya jî û Amerîka jî û ew kesê ku îro heta Tirkî û Îran ev hemû jî kê di wê baweriyê de ne îro te li cem wana kê bahwerîk heye naxwazin dezgehê dewletê di hundirê Sûrî de hilweşênin. Dixwazin ge guhertineke yanî guhertineke yanî hesanî di hundirê Sûrî de çêbibe guhertineke bê gelek rejî muesesatê dewletê dezgehê dewletê ku Gelek bandorî li wana newê kirin, di vê di vê sîstemê de kar tê kirin. Ez bawer dikim, ez bawer dikim di yanî heta ge ev guhertinê guhertin çêbibin di hundirê Sûrî de û û û çareseriyeke bi dawî werê kirin ji rewşa Sûrî re jî kê tevlo wilo jî wê hewldan werê kirin, hîfaz werê kirin li ser dezgehê dewletê. Ji ber vê wê bihêlin wek Beşar el-Esed heta bi dawîkirina hilbijartinê xwe wê bihêlin ge ew Hêdî hêdî bi dawî werê. Lê dawîkirina wê dawî ez bahwer dikim ew yanî ew hevpeymana Cinêv ya ku heq didê di avakirina hukmekî întîqalî ji Sûrî re ez bahwer dikim bi tenê ew ya çareseriya dawî û ew ya ku bihêlê rejîma Beşar Esed bi dawî werê. Ez dixwazim tiştekî dî bibêjim ji ber ev ge ge Ramî Mexlûf yan gelek yanî gelek kesên din jî yê yanî yê milyardêr hene di hundirê Sûrî de wextê ku pere ji wan xwestin gelek ji wan nake bahweriya wan nema heya ku rejîm heta dawî berdewam bike ji ber wê jî dibêjin em ê çima wa pera bidine vê rejîmê wext perê me yê belaş dicin ji ber ev rejîm dawiya wê tê. Ez bahwer dikim yanî îro yanî ev nema bahwerî di navbera yanî qutbê vê rejîmê de hene. Ji ber lojîkê yanî hewldanê ku îro Rûsya dike ku karibê hîfazê li ser Beşar Esed bike heta ku dewlet newê hilweşandin û dezgehê dewletê newna hilweşandin û ji vê jî xetera herî mezin ser bercewendiyê Rûsa bê û ser bercewendiyê van dewletê din yê ku îro xwedî bandor di hundirê Sûrî de bê. Gelek spas ji bo birêz Rêzan Şêxmûs Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas. Li Rojavayê Kurdistanê diyardeya şewitandina zeviyên cotkarên Kurd li bajarên Kurdî careke din dest pê kiriye û berdewam e jî û metirsiyeke mezin li cem welatiyan dirust bûye ku karesata sala borî careke din li ser zeviyên Kurdan were dubarekirin. Bi hatina demsala çinîna zeviyên genim û ceh yên cotkarên Rojavayê Kurdistanê yên sala 2020 ê, diyardeya şewitandina dexlodanê cotkaran careka din dest pê kiriye. Duh roja înê agir bi zeviyên hejmarek deverên cuda li Rojavayê Kurdistanê ketin û di encamê de bi sedan hêktar ji zeviyên genim û ceh yên cotkarên Kurd hatine şewitandin. Çavkaniyên xwecehî ji bajarê Kobanê eşkere kirin ku agir bi zeviyên cotkarên Kurd li gundên Pîrik û Xirabxel û Omerk li başûrê bajarê Kobanê ketin û di encama wî agirî de bi sedan hêktar hatin şewitandin û zerareka mezin gihiştiye cotkaran, lê sedemên agirvêxistinê ta niha nehatiye eşkerekirin. Li bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê jî jêderên xwecahî diyar kirin ku agir bi zeviyên gundê Mixleq li gundewarê navçeya Eyn Îsayê ket û di encamê de rûberek berfireh ji zeviyên cotkarên Kurd hate şewitandin. Li gorî jêderan eşkere kirî ku ew agir bi sedema şer û pevçûnan di navbera grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve ew agir bi zeviyan kete. Li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî agir bi zeviyên cotkaran li gundê navçeya Şêrawa ya Efrînê ket û li gorî jêderên xwecehî ku di dema hewla vemirandina agir de ji aliyê welatiyan ve grûpên çekdar ew cihê ku agir lê vêketî bi topan armanc kir û di encamê de ciwanê Kurd yê bi navê Silêman Cemîl Îbrahîm bi tondî birîndar bû. Herwiha zerareke mezin gihiştiye zeviyên cotkaran. Di sala 2019 de piraniya cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi sedema şewitandina zeviyan tu sûd ji demsala çinîna zeviyên xwe nedîtin û zerareka madiya mezin gehişte wan û êş û azar û rojên pir zehmet derbas kirin û li gel hatina demsala çinîna zeviyên çandiniyên vê salê jî metirsiyek mezin li cem wan cotkaran dirust bûye ku diyardeya şewitandina dexlodanan careka din were dubarekirin. Piştî ku beriya çend rojan dolarê Amerîkî jimareyeke nû li hember lîreya Sûrî tomar kir, îro biha yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî kêm bûye. Berawird bi rojên borî, îro li Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Amerîkî bi 1685 lîreyê hate firotin û bi 1670 hate kirîn. Ev giranbûna dolar bandoreke rasterast li nirxê kelûpelan dike û ew bi xwe jî bargiraniyeke mezin li ser welatiyan dirust dike. Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê xelk amadekariyên cejna Remezana pîroz dikin. Hevkarê me di nava xelkê de geriye û rewşa nişticiyên wê û kirîn û firoştina kelûpelan û nirîn û hêviyên wan dê vê cejnê de ji nêzîk ve şopandine kampa ew re bibîne. Ji bo nisbê kirîn û firotên tu bikê nekê ne weke salê çûyî bû hinekî tesîra vê nexweşiya korona bû li alemê tevî bû ev du meha teqrîben sê meha alem betal bû yan tesîr wabû kirîn û firotin dîsa hebû elhemdulillah şikir ji Xwedê re em vêna her spasî dikin wekî dîtir em cejna miletê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Hêviyê me înşaellah em hêvî dikin ku demê pêş de hê xweştir bibe û her kes me vegerê ser cih û warê xwe. Cejna we hema pîroz dikim, cejna kurda hemî pîroz dikim û înşellah her sal kêf û xweşî ser we de were. Xwedê teweqatê me yanî me digot kirîn û firotin wê kêm bê, elhemdulillah kirîn û firotin gelkî baş e û elhemdulillah yanî me teweqatê me me digot û ev nexweşî heye Kêmaniya bê'ê heye bes na elhemdulillah dîsa bê heye û çûn û hatina xwe xelkê heye elhemdulillah. Xwedê hêviyê me hene wed'ê kurdan înşallah xweştir bê û em vegerin cî û warê xwe û cihê bav û kalê xwe ser me hemû gade xweşî were înşallah. Ez cejina we teva pîroz dikim. Bi rastî ev cejin ne weke cejinê yê ku ser alemê ve derbas bûyî. Nexasim ev nexweşiya korona ku ser dinyayê hat. Piçekî dinya zehmet bûya. Kêf û cejn nasekine ti carî. Hêvî me rewşa dinyayê li Rojavayê Kurdistanê xweştir bibe û aramî û aştî li dinyayê belav bibe û em cejna werê em li Rojavayê Kurdistanê bikin û careke dî ez cejna hevalê xwe û ehlê xwe û kes û karê xwe teva pîroz dikim û her sal kêf û xweşî bê. Elhamdulillah yanî xortin dîsa baş e bes yanî ne weka evdiyê diye alem feqîr e weka zêzan Elxezra hinekê qerentîn yanî hinekî ê feqîr meselan da nebû ji berê bi alemê nebû li qasî bi ca ev hezir jî hinekî sê alemê girê da bêhtir ê dîsa elhamdulillah alem dîsa ji zarokê xwe kêm nake. Rê me gelekî ne baş bû. Piştî ev hezir ser kampê rabû, ser rabû, wedih baş bû, alem tev çû hat. Ê alem ji xwe derkete ji derve û hat. Bi herake çêbû, alemê ji xwe re cilê eydê kirî, alemê ji xwe re fîkê xwe kirî. Ê cejna me piçikî xweş bû. Eydê dê bavê xwe pîroz dikim. Di xelkê xwe yê kampa xweş de pa tev de pîroz dikim. Ez pêşmergê. Sengera pîroz dikim, ez Serok Berzanî pîroz dikim vê eydê. Înşellah vê eyda werê em Kurdistana xwe ya Sûrî bikin. Xwedê ji we bêjin piştî ev hezra henê vebû Elhemdulillah Rebbil Alemin çûn û hatina xelkê çêbû û sûk xweş bû bi Xwedê bazar jî baş Elhemdulillah Rebbil Alemin alem şixulê ji xwe re û şixul çêbûye xweş e û ji bo eydê jî em pîrozbahiyê dikin ji xelkê kampê re. Bi xêr û xweşî ser wara herê. û xelkê me yê Kurdistana Sûrî jî bi xêr û silamet eyda xwe bikin û keyf û xweşî be înşaellah. Hêviyê me weke her car e yanî em daîmen em bo Xwedê bikin mesela em vegerine mala xwe û Kurdistana xwe Sûrî her keskî vegerê mala xwe û nav ehlê xwe û dîsa weke berê em keyf û xweşiyê xwe bikin û eydê xwe bikin di nav ehlê xwe de. Herwiha li kampa Dareşekiranê jî amadekariyên cejnê ji aliyê penaberên Rojavayê Kurdistanê ve hatine kirîn, kam bavrewa amadekariyan bibîne. Ev cejn û hemî cejnê pîroz bin, hêvîne cejna niha cejneke nûbûnê bê, cejneke wexerkirina hemû azar û nexweşiya bê. Em hêvîne cejna cejna Remezanê cejneke aştiyê bê li ser vî miletî. Em hêvîne wexerkirina vê bobelata ne ya korona bê û xelk tevlî astengiya ku dîtin, tevlî va nexweşiyê ku bi ser wan de hatin hêvîne ev cejnanê seqayeke nû li cem wan peyda bike. Umêdewar im ku bibe wexerkirina hemû azar û nexweşiyan. Bi rastî di dema bihûrî de va çend mangê bihûrî de ji vê salê gelek bobelat, nexweşî, astengî hatine pêşiya vî miletî. Gelekî xelk şepirze bû. Bi taybetî vê cejnanê ne ji wê ne wek hemû cejnayê ji ber Reng û resmê me cejnê vê cejnê wê peyda nebin. Ew jî dîsanê carî tê ji bo aştiya xelkê, ji bo aramiya xelkê, ji bo silametiya xelkê bi hêvî ne ku bibê destpêka jiyaneke nû di xweşî û şahiyê de û tenahiyê de û sipasiyê me ji karmendên arkê re ne yê ku her demî nêzîkî rewşa gelê xwe yê Kurd e, rewşa bi taybetî rewşa me wekû penaber ku salox û deng û basê me diguhêzê ji xelkê me re ji bo hundir û em spasiyê ji wan dikin û cejna wan teva pîroz dikin her sal kêfxweşî bê bêvîne ev cejn cejneke şahî û nimûne bê li cem wan bi pêşwazîkirina xweşiyê re. Eyda me herî xweş û herî mezin Roja ku wilo em bi kêf û xweşî jî kê vegerina welatê xwe. Yanî daîmen însan ku ne li cihê xwe bê daîmen dilî şikestî ye yanî eyda xweş li cihê yekê ye. Par yanî hereket yanî gelek bû zehme bû û gelek ji yanî çû. Meselen îsal tu bêjî şekir te îro îsal tonek anî ne îsal te tonek anî. Yanî te re nîv tonek diçû ya naçû. Bi sala pek bi te du ton danî sê ton danî diçû. Yanî gelek diçû. Îsal hereke ji binî ve nîne. Gelek spasiya hikûmeta Kurdistanê dikim ya Herêmê ji ber bi esarê wan nasib in û spasiya encûmana kampê dikim û polîsê û îdara kampê û ji ber vê nexweşiyê gelekî misaadê me re dikin û esarê me jî gelekî baş in. Hereke îsal kêm e bi şikilekî am ji ber vê nexweşiya korona. Hereka par gelkî baş bû. Xwedê esar ferqa îsal û salê çûnî hebek heye. Ji ber ev nexweşiya hanika korona ev hedra harike çêbûyî hebek îstiqayîtê çêbûyî rastî di vir de û dolar jî dora xwe dilîzî yanî hebek bilindbûn û erzanbûn ew jî tehdayê bi şekil milet heye û milet yanî pireyê giş betal manî yanî û tehda gelek milet hatî di vir de. Ev nexweşiya korona ku çêbû xelkê me weke niha ne cejn bû yanî kesî bi kêf nîne niha. Niha belkî ti alemê dibîne tişta dikirin jî kê bes got ti eşqa cejnê ji bin nî jî nîne. Xas di vê fetra vê nexweşiyê wenakê de alem ne ne kêfxweş e yanî alem dilşikestî ye, alem feqîr e. Ev dehî sê hêveke neşixilîne meselen. Tenduristiya Sûriyê jan ji dest dana ango rejêma Sûriyê jan ji dest dana kesekî û pêketina kesekî din bi vîrusa korona li deverên jêr kontrola xwe de ragihand. Wezareta Tenduristiya rejêma Sûriyê ragihand ku kesekî din bi vîrusa korona li deverên bin kontrola wê jiyana xwe ji dest daye û pêketina kesekî din Hatiye tomarkirin. Li gorî tenduristiya rejêma Sûriyê ragihandiye heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona gihiştiye 59 kesan ji wan pêketiyan di demên borî de 37 baş bûne û çar kesan jî jiyana xwe ji dest daye. Bê vê awayî min gihiştine dawiya bultenê. Cejna Remezanê li tevaya gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê li her çar parçên Kurdistanê li cîhanê pîroz bê. Her şad û bextewar be.